ناجی ام درباسی مجارا پیواژوی ون باکوری کردستان و ترکیه پیواژو مجارا سرکیه د پیواژوی ده هفدیتنین کریتیک پیک هاتن شانده یا دم پارتیا ایمرالی دیار کرکو درباره پیواژوی آشتی و جواکا دموکراتیک ده به شانده AKP و سروک گشتی MHP دولت باحچلی را هفدیتن کرینه پشتیوان هفدیتنان آرمان جوان اوکو ددمک نزده بچن گروا ایمرالی ویهانه دناف دستپیکا اختوال دا برابر دامزرینر PKK Abdullah Öcalan'a hevditin bike limlekidin takvima parlamento yajbo kanuna çarçove kud pevajoya çareserkirina perskreka Kurd derketiye hole her kud çezelaltır ve çavkaniyen dem partiye diyarkirin kute payın ev peşnume kanun didavya tirmehe an despeka tabağe de drojeva parlamento edebe. د چارچوبیا پیواژویا چارەسەریya pirsgirêka Kurd de ev hefte wekî hefteyeke krîtîk tê pênasekirin. Qanûna çarçoveyî ku ev demeke dirêj di rojevê de ye ji aliyê raya giştî ve tê nîqaşkirin û merakkirin. Ev pêşnûmeya qanûna çarçoveyî di merheleyeke krîtîk de ye. Di vê merheleya krîtîk de şandeya îmraliyê ya Dem Partiyê di derbarê pêvajo û qanûna çarçoveyê de bi berpirsên AKP û serokê giştî MHP dewlet behçelî re hevdîtin kir. Endamên şandeya îmraliyê ya Dem Partiyê Goşperlementer Pervîn Buldan û Midhet Sincar pêk dihat êvara pazdê dîrmehê bi wekîlê serokê giştî AKP, Afgan Ala û serokê koma AKP Abdullah Güler re hevdîtin pêk anî. Yönelik olarak yaptığı ziyaretler kapsamında bu hafta itibariyle de Doh jî endamên şandeya Dem Partiyê ya îmraliyê bi serokê giştî MHP dewlet behçelî re li meclisê civiyan. Civîna girtî bi qasî çel deqeyan dewam kir. Şandeya Dem Partiyê ya îmraliyê têkildarî hevdîtina bi AKP û serokê giştî MHP dewlet behçelî re daxuyaniyeke nivîskî weşand. Di daxuyaniyê de ev tişt cihgirtin. Şandeya me di pazdê tîrmehê de bi şandeyeke AK Partiyê û di şazdê tîrmehê de bi serokê giştî MHP dewlet behçelî re di derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de hevdîtin pêk anî. Em di hevdîtinê de li ser rewşa pêvajoyê axivîn û gotûbêj kir. Me anî ziman got divê qanûna çarçoveyî dem li dest bikeve meriyetê û ji bo qanûn ji bendewariya civakê re bibe bersiv danûstandin bên kirin. Danûstandinên me yên vê derbarê de dê berdewam bikin. Piştîvan hevdîtinan armanca me ew e ku dem li dest biçin girava îmraliyê û birêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan re hevdîtinê bikin. Di heman demê de çavkaniyên Dem Partiyê diyar kirin ku tê payîn qanûna çarçove piştî temamkirina pakêta darazê ya duwazdan were rojeva parlamentoyê. Li gorî çavkaniyan hege ev pêşinyar bi lez bibin qanûn tê payîn ku qanûna çarçove di hefteya dawiya tîrmehê de lêbelê hege pêvajo dirêj bibe wê di hefteya yekem a tebağê de bikeve rojeva parlamentoyê. Hata ragihandin ku piştî ku AK Partî pêşnûmeyê temam bike ew ê reşnivîsê berî ku wê pêşkêşî ofîsa serokê meclisê bike di serî de Dem Partiyê bi partiyên siyasî re parve bike. Gençlerimize hoş geldiniz diyorum. Tê payîn ku şandeya îmraliyê jî pêşnûmeyê bibe gel Abdullah Öcalan da ku nerîn û nirxandinên wî bigire. Li gorî çavkaniyên Dem Partiyê tê payîn ku qonaxa duyem a rêziknameyên yasayî piştî qanûna çarçoveyî ji bo rûniştina nû ya yasayî ya parlamentoyê godiyekê cotmehê de dest pê dike werehiştin. Di vê çarçoveyê de tê payîn ku pêşniyarên guhertinên qanûna cezayê ya Tirkiye û qanûna dijî terorê di gel rêziknameya li ser înfaza cezayan di payîzê de di rojeva parlamentoyê de bin. Di derbarê pêvajoyê de ev agahî tên parvekirin hevdîtin çêbû şandeya îmraliya Dem Partiyê ev du rojin ser hev hevdîtin kiribûn. Najî yekserên biçin Ankarayê hûrguliyên van hevdîtinan çi ne, di van hevdîtinan de çi derdikeve pêş. Nûçeygehana me Gönül Gün wê ji Ankarayê bimerebe. Gönül quvvet be me jî nûçeyekî berfireh da di derbarê hevdîtina şandeya îmraliya Dem Partiyê ku bi rayedarên AKP û serokê giştî MHP Devlet Bahçelî re kiriye. Em hûrguliyên hevdîtinê hîn zêdetir ji te bigirin. Çavkanî çi dibêjin ji bo van hevdîtinan? Dem baş rênas. Belê piştê lûtkeyên NATOyê berî ku parlamentoya Tirkiyeyê bikeve betanê dat payîn ku yasaya çarçove were parlamentoya Tirkiyeyê ev ji ber vê jî ev hefte wek hefteke krîtîk daha de binavkirin.
li bendê bûbûn vê heftê şandeyê İmralı hin hevdîtinan bike şandeyê İmralı AKP û MHP re ve hevdîtinan pêkanî piştî ve hevdîtinan daxuyaniya nivîskî bela kir Dem Partiye li gorê vê daxuyanî hatiye diyarkirin ku li ser pêvajiyê taybet ji qonaxa ku hatine hatiye axaftin her wisa lezdanîna giringiya yasaya çarçove jî hatiye binavkirin wekî din di wê daxuyanî de hatiye diyarkirin ku alî Dem Partî dixwazin demek herî nêz de berî ku pêşnûma yasaya çarçove pêşnûmaya wê derkeve biçin serdana İmralî bi Abdullah Öcalan jî bicivin lê îro berî ku em bikin weşanî jî nûçe davî derket hat gotin ku şandeyê İmralî ve 23 tîrmehê wê biçe serdana İmralî û Abdullah Öcalan wê bicive piştî du meha ev hevdîtin wê pêk were em ya jî bêjin wekî din hûrguliyên van hevdîtinan di nûçeyeke ku medyaya Tirkiyeyê de derket xwe destûra çavkaniyên Dem Partiyê jê derket di hûrguliyên van hevdîtinê ku şandeyê İmralî bi MHP AKP re tînetê de çaye berî wan nûçeyan hatiye diyarkirin ku xwe destûra çavkaniyên Dem Partiyê wê ev yasaya çarçove meha tîrmehê hefteyê davî ya meha tîrmehê were heger dereng bikeve jî wê hefteyê yekem ya meha tebexî were Parlamentoya Tirkiyeyê û derkeve aniha li rojava Parlamentoya Tirkiye hin yasayên din hene li bendêna ku ev derbas bin pişe dor were yasaya çarçove wekî din hûrgulî çi ne şandeyê İmralî li ser çar xalan sekinîne û xwestine daxwazên xwe wek şandê anîne ziman xala yekem ev e ku şandeyê İmralî xwestiye divê ev naveroka pêşnûmeya çarçove divê yasaya çarçove teng nebek befreh be û wê rêvebirên rêxistinê jî bihevîne her wisa yek ku sûç dikin sûç nakin divê cudahiyek wisa jî neyî kirin wekî din xala duyem jî ji bo rewşa Abdullah Öcalan hatiye diyarkirin gotire ku daxwaz kirine rewşa xebatên Abdullah Öcalan bên başkirin û jê re statûyeka huquqî jî bêdayîn xala sêyem jî hatiye diyarkirin ku piştî ku yasaya çarçove derket û hat cîbicîkirin ji bo ku ev qonaxa çekdanînê bawekî baş rêk û pêk were pêvistiya avakirina mekanîzmayan anîne ziman xala çarem jê wisa anîne diyar kirin ku dîtînin zêdetir li bi İmralî la bê kirin û hem şande hem jî parêzer bi Abdullah Öcalan re dîtînan pêk bîne niha li bendê ne ku hafteya davî ya meha tîrmehê yan jî herî dereng hafteya yekemî ya meha tebexê ev pêşnû yasaya çarçove were Parlamentoya Tirkiyeyê piştî ku derket jî lê qonaxa duyem wê bimîne ji ber ku yasa parlamentoyê bikeve betlanî û li bendê ne ku ev yasa wê bimîne payîzî ev yasa çi ne di hin yasayên Tirkiyeyê de wê guhertin di çarçovê pêvajoya çarêserî de bêkirin Parlamentoya Tirkiyeyê jî yek cotmeyê wê dest bi kar bike ev qonaxa duyem guhertin û berarastirî yasayên hin qanûnê Tirkiyeyê jî wê bimîne meha payîz